Îro em boxşên ji Tirkiya re dikin, em dibêjin na ji biratiyê, na ji dijminê navnetewî re. Îro her kesî çavê xwe vebirtî, em bi yekitiya miletê xwe. Qurbana rextê we xweşik bû şermano Bilez qurbana we bê Xweşika pêş û seydanê şermanê xwe bê Bilez qurbana çavê we. Silatî gel ji vir dişênin heçî kesê wêre çepera şer de. Ez dayika şehîdekî me û em çavê xwe vekin. Heçî dijminê ku ravê dide me em ê wî bixînin û em kurd in ne kurdê berê ne. Em serbest in heta ku em sax bin û damara xwî di laşê me de hebe. Em li dûr û şopa şehîdê xwe ne. Û em ê Kurdistanê rêzgar bikin û em ê xwe zulma dijmina xelas kin û gelî gelî dost û hevala, gelî kesê wek çepere şer de em pişta we ne û çavê xwe vekin û ji dijmin netirsin. Dijmin ketiye, dijmin ketiye, ketiye, ketiye û serkeftin, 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 serkeftin. Îro em hatin em hatin vê mitbexê em xwarinê şervanê xwe çêdikin. Ji ber çim xwarinê şervanê xwe çêdikin bi rastî xwarina germ nexwin dinya zivistanê sarê Divê xwarina germ bixwin ji bo ku bi rastî ji bo hepkî qewet bê wan. Hevalê me li ber vê sermênê bi rastî em jî giş zarokê me ne, giştikê lawkê me ne. Em hatin îro em musaedakê baş şervanê xwe bikin. Şervanê me îro di çemberê şer de ne. Îro bi rastî em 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 xwedî şervanê xwe dernekevin kî xwedî şervanê me derkevin. Ji ber ku ev şervanê me îro bi rastî Musaeda miletê xwe giştî dikin. Ne ji bo ehlê xwe, ne ji bo ca xwe, ne ji bo bavê xwe. Îro musaeda vî miletî giştî dikin. Musaeda zaroka a çûka a zaroka giştî dikin. Ji ber îro dijminekî hov, îro dijminekî hov li hawîrdora me te wiqandinê. Kî dikeve ber wan? Biçûk, mezin kesî nas nake. Serê zaroka jê dike, wan qetil dikin, wan şer jê dikin. Ev dijminaya bi rastî ne dîn û ne îmanê wî heye. Dîn û îmanê wî hebaya. Bi rastî vê zivistana hanê ev milet ev miletê Kumanê Hesekê ji her derê îro koçber nedikirin. Çi heqê wan li me yî? Îro em me me te'der kesekî nekirî. Xwedê Teala em çêkirine em jî Kurd in. Em jî misilman in. Dibên ya Allahu Ekber. Bi rastî vana estexfirullah ya Rebbî navê misilmantiyê yanî herimandin. Bi qurbana navê misilmantiyê tu tu insanêk insanêk hevdû bi şer jêkî û hevdû bikujî. Misilman misilmana bikuj em ne misilman in. Misilmantiya wan di ku de yî? Ne misilman in. Çi heqê wan îro vê zivistana hanê vî miletê hanê guro wilo serê vî miletî kirin îdî bes e ji wan re. Ev çend salê me ev 15 salê me em di vê şoreşê de ne. Em dê dela înşallah sal bi sal wê bi ber hebûnê dê ê me bi rastî em em aştiyê dixwazin em şer naxwazin em kuştinê naxwazin. Em hatine xwarina şervanê xwe çêkin. Şervanê min î delalî wek ez bi qurbana serê wan, ez têm çavê wan, ez têm destê wan ki vê sermê şev û ro ranazê ber şeref û namûsa xwe didin, ber axa xwe didin. Em jî dayikê wan in, gi dayikê wan bi qurbana wan bi. Em ji wan çi bikin em deyndarê wan in. Em bejna xwe li ber malbatê şehîdê xwe û şehîdê xwe bi kişî ditewînin. Gi Xwedê ji dijmin re nehêle ev dijminê hovî ki bi ser me ve bû gi dijmin ji hawîrdor dijmin e. Bes înşellah me naşkînin bi dayika ma bî, bi zarokê me, bi gişa ma bî. Silavê me ji vir ji van şervana tevdî re heçê şervan îro raştî silah. Çîka şeref û namûsa xwe dike îro roj gi çavê dijmin derxistiye. Silavê min ji vir heta Kurdê me Ewropa tev dîr. Serê me ji ber wan bilind bû. Ew jî piştgirtiyê me bûn li wê dekê dawa heqê xwe kirin. Silavê min ji Kurdê Elmanya tev dîr. Gi gava derdikevin dinyê dihejîn, erd bin wan dihejîn, dawa heqê Kurd, dawa vê zilma li ser miletê xwe Kurd dikin. Serê min ji ber wan bilind e, silavê min ji wan tev derê. Bera ser çîka xwe bin, bela xwe da ser çîka xwe bin xwe danexînin. Ev beden heta Xwedê me bi ser xînin. Heta Rebbî Alemînê me bi ser înşallah em bi ser kevin. Em rast bin. Yanî silavê min ji van şervana tev dîreyî, ji vî miletê Kurd tev dîreyî. Gi miletê Kurd ji dinyê û jiyanê hemû bi hev rabû. Hemû bi hev dûr rabû. Bi dilekî germ, bi dilekî şewat gi giş hatin parastina axa xwe, welatê xwe û şeref û namûsa xwe dikin. Îro Kurd xuya kirin, no Kurd xwedî îrade ne, Kurd mezlûm in. Kurd mezlûm in heta roja îro bes înşellah me bigihên heqê xwe. Bi çima be me bigihên heqê xwe înşallah qeweta Xwedê Teala. Em dixwazin ji dej me berdin. Bela Erdogan dej me berde. Bera êd û êd dej me berdin ka dawa çil me dikin. Dawa çil me dikin. Bes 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 me naşkînin. Înşellah serkeftin ji gişa re yî wek hertim. Înşallah wê şervanê me serkeftî bên û morala me bi wan xurt e. Morala me bi wan xurt û serê me ji ber wan bilind e. Li dinyayê hemî ew Kurd çi qeysî xurt in, Kurd çi qeysî bi şeref û namûs in. Em Kurd bi şeref û namûs in û em nakevin. Ez têm çavê wan tev bî bi Rebbî, Rebbî ez dayika van şervana ez bi qurbana wan.